Tirsa Tirkiyeyê ji avakirina herêmeke serbixwe ya Kurdên Sûriyê roj bi roj mestir dibe. Ji ber wê jî Tirkiyeyê bi hemû şêweyî dixwaze rê li ber vê gavê bibire. Hin rojnamevanên Kurd siyaseta Tirkiyeyê di vê derbarê de di nirxînin û nêrîneke zelal di vî warî de didin. Ne ku sedem yani pek kelvedireye pedelvedire nizam çiye nahwazın yani kurt deskeftiye kevedese kurdan da mesela ve nahwazın Rojavayı Kurdistan'ı coğrafyaya ki ek pare dibin salahiyata kurdan da be em bejin ne peyede be rekhsin ektim be an hezektim beji edisal dişbin. Rojnamevan dibînin ku Bakurê Kurdistanê baca Rojava dide. Nexwasim ku êrişên Artêşa Tirk li ser bajarên Bakurê Kurdistanê di dema dawî de gur bûne. Türk mecbur ters ters tevi hene. Nakaze yani nezik bibe. Nezik gibi ciran evi kurda dibe. Na Suriye ne Arap. Ters tevi zana ki paşi cizre hene botan hene her doğrucu kurçi serıhı vırda radike. Paşi çava bibe kurt azaziye hu dese hu bigire. Rojnamevanekî Başûrê Kurdistanê dibîne ku Tirkiye destê xwe xistiye nava PKK de û hewl dide ku wê bike bihaneyek ji bo destêwerdana xwe di Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de rewa bike. PKK dibuya sedemek ji bo Tirkiye bikeve nava Sûriye da. Lê Tirkiye 2010 jî hevalê Sûriye bû. Beriya 2010 jî vîze vekirin, serbest kirin sînor navara xwe Sûriye. Planekî hebû ji bo ku îro. Piştî 6 salan bi dest ve tê belgo Tirkiye planekî ji bo 2023 ji bo 100 sala ve. Ez bavetiyem PKK wekî argumentekî an ji bo ku sedemek ji bo pek tîne li bejî di nava PKK xwe jî grupek yan çend kes yan çend layihên hebin hem Tirkiye bi xwe xistine navda. Tevî van pirsgirêkên giran li ser sînorê Tirkiye û Sûriye. Gelek rojnamevan û çavdêr dibînin ku ji hemû aliyan tê xwestin hinekî bêhişmendî wan kêşeyan çare ser bikin. Berê jî Tirkiye ji herêmeke serbixwe li Başûrê Kurdistanê tirsiyaye. Niha jî dora Rojavayê Kurdistanê ye. Gelo wê çawa partiyên siyasî yên Kurd li Sûriyê rêkeftineke li ger Tirkan pêk bînin ku ev tirs nemîne û têkilîne baş di pêşerojê de pêk werin. Maxim Issa, Orient News, Berlin.